Kim taristana xwezîyan da kezîyan digerim Kezîyên dudilî destê xwe ser serê min ra bibin û lavayên piştgirîyê bixwînin her li nêv kelaşan hêvîya nîvcomayî tayên girnijînê dirêsim azal esman ferişteyan ra li destekê vekirî digerim destekî ku min ji nav azarîyê kişîn û dibin per tewa roj ka xweş ta bilorîne her çendî weke çêra ava hênik dihavînê tîr mehê dal ber destanim lê bi sirabayekê hênik dilersim dirêsim û her bi tena xwe lerdê parça parça dimînim dibim lateka giran herkes demiradên xwe bi min ve pêkê dide we jî lav guhdarim li bende mehinên xêrxwaz di ber min ra herin kevîkê min ew bidin û carekê destê xwe ser min ra bibin hesa çîrokên min ên bi kul bibihîzin û rahêjin ketera salan Hîna li benda derwêşekî me li benda koçerekî me li benda mêvanê dilê xwe me dibim lateka giran herkes demiradên xwe bi min ve pêkê dide we jî lav guhdarim li bende mehinên xêrxwaz di ber min ra herin kevîkê min ew bidin û carekê destê xwe ser min ra bibin hesa çîrokên min ên bi kul bibihîzin û rahêjin ketera salan Hîna li benda derwêşekî me li benda koçerekî me benda mêvanê dilê xwe me